Dengê gel, dengê tu yê hawlatiya. Ji Radyoya Dengê Gel roj baş guhdarên hêja îro nehê Adarê 2024 şemiyê li Brukselê saet 12 li Amedê jî saet 14 em ê nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin destpêkê çend ser nûçe. Jinên Kurd tevî jinên cîhanê li Kurdistan û çar aliyên dinyayê heştê Adarê li qadan pîroz kirin. Carek din azadiya Rêber Ocalan xwestin ji bo azadiya jin, gelan, pêdiviya lezgîna çareseriya pirsgirêka Kurd destnîşan kirin. Gerîlan Yêja Starê heştê Adarê li hevalên xwe û jinan pîroz kirin. Li Bakurê Kurdistanê rojên pîrozkirina cejna Newrozê diyar bûn. Newroza Amedê 21 Adarê ye. Tulay Hatîmoğulları li Mêrdînê ye, Dem Partiya Gel e. Dubare roj baş şore gudan hêja gerîlayên Yêja Starê heştê Adarê pîroz kirin gotin mezintirîn têkoşîn bi pêşengiya jinan tê meşandin. Gerîlayên Yêja Starê Faraşîn Miştenûr û Besê Anûş heştê Adarê Roja Jinên Cîhanê pîroz kirin anîn ziman ku îro mezintirîn têkoşîn bi pêşengiya jinan tê meşandin. Gerîlayên Yêja Starê Faraşîn Miştenûr û Besê Anûş bi wesîlê heştê Adarê Roja Jinên Cîhanê ji ANF'ê re axivîn. Roja Jinên Cîhanê em li Rêber Apo û li tevayî hevalên şehîd û bi taybetî jî li jinên cîhanê em pîroz dikin vê rojê. Ev rojekî ku bi berxwedanî û bi têkoşînekî pir mezin ve hatiye avakirin û berhema wê jî heta roja îro mirov dibîne ku heye. Ji ber ku gava ku mirov roja îro de mêze dike, yê ku herî zêde pêşengtî ji civakê re dike di roja îro de sereke jin e. Ji bo na wê jî mesela pêvajo çi astê de ye, bi pêşengtiya jin ve berxwedanî jî tê meşandin û bi taybetî jî têkoşînekî pir mezin tê meşandin. Ev e bi ev e bi sayê fikr û felsefa Rêber Apo ye. Mirov gava ku mêze dike di dîrokê de heya roja îro dakirkerî timî tirsa xwe ji çi bûye? Ji wê bûye ku jin ji ber ku hêzekî wî pir mezin heye, dikare civakê dibîje şoreşê di civakê de ava bike bi bi sayê fikr û felsefa Rêbertî. Ji ber ku jin êdî hêza wê derketiye holê bi vê zanistê ve nêzî pêvajoyê dibe. Ji bo navê jî sereke yê ku di vê pêvajoyê de rola xwe dileyîze jin bi xwe ye. Jin êdî gihîştiye vê astê de ku bi zanist bûye, ferq ketiye ferqa hebûna xwe. Ji ber ku timî di dîrokê de jî hat wisa hatiye kirin ku jin hebûnekî tuneyî ye, yanî wekî hebûn nehatiye dîtin. Ji wê roja îro de mirov gava ku mêze dike ev e pêşketinekî pir mezin e û pêwîst e ev e gavên wê xurtir jî bibe. Li kêleka wê mesela tişta ku mirov bal bikişîne ser jî yek jî ew e jî bi taybetî jinên ciwan jî û tevayî ciwan jî di vê pêvajoyê de Mirov mêze dike dagirkerî leystikên pir cûr be cûr li ser ciwanan û li ser jin jî dide meşandin. Tişta ji bo ciwanan pêwîst e esasî ev be ku neyên leystikan, ji leystikên kapîtalîzmê, ji şerê taybet bandor nebin û bi taybetî jî li kêleka pêşengtiya jin yê ku ji pêvajoyê re dike cihê xwe bigirin. Pêwîst e sereke çi ji bo xwe esas bigirin fikr û felsefa Rêber Apo. Ji bilî fikr û felsefa Rêber Apo tu tişt nîne ku ciwanan pêş bixe û civakê pêş bixe. Ev e tenê ne ciwanên Kurd û Kurdistanî ne. Pêwîst e tevahî cîhan ji bo xwe vî tiştî esas bigire. Li kêleka vê yê ku zêdetir pêvajoyê dihêle ku pêvajoyê de bandorbûyînekî mezin jî çêbibe, yek jê jî çalakiyên gerîla ne. Di quşulên pir zehmet e gerîla di roja îro de, di quşulên zivistanê de yê ku li berf li erdê ye, quşulên çiya de ew qasanî operasyonên ku tên kirin ji aliyê gerîla ve. Mirov dibîne ku bandoriyekî pir mezin ji bo civakê jî û wekî dîtir jî tê kirin. Ama li kêleka vê tiştî mirov dikare vê jî bide diyarkirin. Dagirkerî êdî têk çûye. Bi ev e jî bi berxwedaniya gel ve jî û li kêleka wê jî bi çalakiyên gerîla yê ku hem ya ji ser û hepekî yê ku tê kirin gerîlayên Kurdistanê yên ku çalakiyên ku tê kirin dagirkerî êdî nikare êdî çokê wê her du şikestine. Îro roja heştê Adarê em hemî taybetî di dîrokê de bi pêşengtiya Rosa Luxemburg û Clara Zetkin dest pê kirî û bi hezaran jin ê ku. Berxwedaniya wan de heta roja me ya îro hatî û di taybetî jî ji bo Serok Apo û şehîdên şoreşê ê ku vî oxirê de canê xwe feda kirin ji bo doza azadiyê em bi giştî wana bi bîr tînin û vê rojê wana hemiya pîroz dikin û em her tim vî îdayê de ne ku em ê tola wana rakin, em ê nehêlin ku tola wan erdê bimîne. Wekî jin bi taybetî em ê nehêlin ku taybet bi fikrê Rêbertî ronahiyekî çêbûye, em ê nehêlin ku ji vir şûnda jî wisa tu çi tu jinekî di cîvakê de cihê xwe digire wisa bê zanist bimîne. Pêwîst e hemî jin bi zanistekî re bin ji ber ku dem demê berê nîne. Pêwîst e jinên bi taybet jî jin bizanibin ku dîrokekî çiqas êş de em derbas bûne û em ê bi vî rengî çawa bikaribin wî dîrokê re bibin bersiv û wan rojên ku êş hatine kişandin em dubarekirina vî rojê nedin jiyankirin û em ji bo vî jî em dibêjin eger jin hevdu hez bike, jin hevdu hêz bibîne wê berxwedaniyên mezin çêbin. Hezkirina jin girîng e, pêwîst e jin yekgirtî be. Yanî hemû jin pêwîst e rabin bibin yek dest û yek axaftin, yek fikir. Di warê jineolojî de mesela Rêber Apo dema pêşniyar kir ji bo yekîtiya jin ava bibe, zanista jin pêş bikeve, jin daha bêtir dîrokê de rola xwe bileyze û algiyên ku beramberê jin hatiye avakirin were şikênandin. Taybetî destlatdar dixwazin ser jin bi hemû awayî êrîş û qirkirin pêk bînin. Em êdî bibêjin va îşkence re na, ji serkeftinê re erê. Em ê bikaribin yekgirtî bin, eger em yekgirtî bin em ê bikaribin pir rolên girîng jî bileyîzin. Ji bo wê jî hevdugirtina jin pir girîng e. Radyoyê Dengê Gel. Bergudanê ja beriya ku em derbasî nûçeyên heştê adarê bibin nûç û nûçeyên xwe yê din hin nûçeyên din hene êrîşên dewleta Tirk berê dewleta Tirk bombe li Şehbayê barand du kes birîndar bûn duh dewleta Tirk a dagirker gundê Şêx Îsa yê herêma Şehba bi çekên giran topbaran kiribûn. Hat zanîn di encama wê topbaranê de du şênî birîndar bûne. Şêniyê bi navê Mihemed Talib Himêdan ê 40 salî ji zik û ranê xwe yê rastê birîndar bûye û kurê wî Talib Mihemed Himêdan ê 17 salî jî ji aliyê çepê yê zikê xwe ve birîndar bûye. Her du birîndar li nexweşxaneya Avrîn ya li navçeya Fafînê têne dermankirin û rewşa wan giran e. Li aliyê din YBŞ'ê got di êrîşa dewleta Tirk de şervanê me Mejdel Feqîr şehîd bûye. Doh dan êvarê dewleta Tirk a dagirker li gundê Reska yê ser bi Tilîzêr yê Şengalê êrîşeke hewayî pêk anî. Fermandariya Yekîneyên Perxwedana Şengal derbarê êrîşê de daxuyaniyek nivîskî weşand. Di daxuyaniyê de ragihand ku di êrîşa dewleta faşîst a qirker a Tirk de şervanekî wan şehîd bûye. YBŞ'ê got di roja heştê Adarê 2024 an de saet li 17 û nîvan li gundê Rês Reska li ser hêzên me yên ku li ser erka xwe bûn Ji aliyê dewleta faşîst a qirker a Tirk ve êrîşek hewayî pêk hat, di êrîşê de hevrêyek me gihîşte şehadetê. Di van demên dawî de dewleta faşîst a Tirk cardin bi hovîtiyeke mezin êrîşî qada me Şengalê dike. Ev êrîşên dewleta Tirk berdewama qirkirina gelê Êzidî ye. YBŞ'ê sersaxî ji malbata hevalê xwe yê şehîd re xwest û soza bi cihanîna xweseriya Şengalê da. Nasnameya şehîd jî wiha eşkere kir. Mejdel Feqîr bi nasnave nav û paşnav Mejdel Hesen Xelef Xelîl e. Dîrok û cihê ji dayikbûnê 1992 Xirbatê Qewala Tilezêr. Dîrok û cihê tevlêbûnê 2016 Tilezêr û cih û dîroka şehadetê 8 03 2024 gundê Sikenê Reska. Belê Belê gudanê ja li grevên birçîbûnê li girtîgehan berdewam dikin. Îro di roja 104 an de ne bi van çalakiyan re nobetên dayikan jî nobetên xizm û malbatên girtiyan ku li Saziyên TUHAYDER'ê li gelek navendan dest pê kiribûn didomin, yek ji wan cihan Amed e. Li Amedê gelek dayik di çalakiya nobetê de ne. Me xwest îro wan beşdarî van nûçeyên xwe bikin hem bi boneyê heştê Adarê ku peyama xwe bidin zarokên xwe, xizmên xwe yên girtî û hem jî çalakiya wan em binirxînin çawa diçe anha li ser xeta telefonê. Roj baş şore. Alo merheba. Merheba. Merheba dayê merheba em gelek spas dikin. Dayê dikarim navê te bipirsim. Dayika Meyrem, Meyrem Soylu. Dayika Meyrem Soylu em gelek spas dikin û heştê adara we jî destpêkê de pîroz be. Heştê adarê li we jî pîroz be. Li bitûnê jinê cîhanê pîroz be. Li va ji hevalê me yê ku di girtîgehê de ne. Belê. Dayê Meryem tu karibi telefona xwe telefona xwe nelexîne baş dibe deng diçe û tê telefona xwe nelexîne. Li wa hevalê ku di girtî li çeperê şer de ne û berxwe didin li wa jî li wa pîroz be û em. Dayê Meyrem dengê min baş tê? Dengê min tê te? Telefona xwe tu nelexînî baş dibe deng qut dibe. Hinekî din wisa cihê xwe biguhere dixwaze. Deng deng anha pir kêm tê. Anha baş e erê. Anha baştir be. Dayê Meryem Soylu ji destpêka çalakiya Nobeta Edaletê de ez bawer im tu jî di çalakiyê de ye. Li Amedê li çalakiyên girtiyan jî berdewam dikin. Çalakiya we em dixwazin binir hûn binirxînin çawa derbas dibe ji roja destpêkê heta niha wisa xalên balkêş xalên girîng hûn dixwazin bi me re parve bikin heta niha hûn dikarin çawa binirxînin? Wela yanî çalakiyê me ji destpêkê de jî em nava çalakiya de bûne di gorî Di gorî di gorî Amedê de yanî çalakiyê me bi min yanî lewaz dimînin. Yanî ber ku çavê her kesî li Amedê ye. Belê. Ji wê bonê jî çalakiyê me di gorî Amedê lewaz dimînin lê dîsa jî yanî yanî çûnehat heye yanî mêvan diçin tên yan yanî yanî lewaz e di gorî Amedê dîsa em Li gor Amedê yanî ji aliyê çûnehatinê ve lewaz e ji çawa? Li alî ji alî çûn hatinê ji de jî lewaz e, li alî tevlîbûnê de jî lewaz e heval. Çimkî yanî bi he yanî bi bi sed bi hezaran însan malbatên me yî malbatên me yî girtî hene, dayikê wa hene, aîleyê wa hene. Em dixwazin yanî Zaten vê çalakiyê her kes dizane demekî vê çalakiyê ku ji bo çi ye, ji bo Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan e demekî ber wê Gere her kes tevlî bibo. Destpêkê ji bo wî ye. Ê ku tehlikê de ne jî ji bo wî ketine çalakiyê. Yanî girtiyê me yê ku di girtîgehê de ne jî ew jî ji bo Birêz Abdullah Ocalan ketine çalakiya rojiya birçîbûnê. Û îca em dayikê edaletê de jî demekî îca em jî ji bo em jî em jî eynî wê ji bo wî em ketine çalakiya nobeta edaletê. Li ber wê em weke tiştî ez bang dikim weke dayikî Yanî bira gerek girse qerebalix bira tevlî bibin ji bo ku demekî bigihîje encamê xwe. Armanca me demekî ew e. Armanca vê çalakiyê ew e. Yanî gere lewaz lê neyê nêrîn lê belê em gorî daxwaziyê me qe yanî bi rastî gorî Amedê yanî lewaz e yanî. Yanî çavê bitûnê dinya li Amedê ye yanî gava ku a Amedê lewaz be wê a her kesî jî lewaz be. Belkî ji wê bonê em daxwaziyê me ew e demekî gere her kes tevlî bibe ji bo ku demekî bêçalakiya bi ser keve û ji bo ku demekî yanî hinkî dijmin jî me vê çalakiyê bigire dîqatê. Û ê di dua jî ez dibêjim bira yanî gere derkeve derve li hundir û derve ez bawer dikim ku gere derkeve derve. Hûn dixwazin derkevin derve çalakiya xwe bidomînin wisa? He. Hûn dixwazin çalakiya we êdî derve pêk bê? Belê. Dayê Meryem Soylu ev îro roja çendan e ez barim bi çalakî re wê ji ders pê kir nizam îro roja çendan e çalakiya we? Eva 97 roj. 97. Demekî em divê çalakiya nobeta edaletê de ne. Erê. Hûn ê jî heta heta 31 adarê bidomînin ber ku girtiyan gotibû em nobeta xwe heya piştî hilbijartinê em ê bidomînin. Yanî heta ku ew ê girtî nobeta xwe bidomînin wê em ê jî nobeta xwe bidomînin. Erê. Û deka yanî em armanca me ew e ku demekî çalakaya me ji bo çi yanî bi çalakî bê çalakî bi dest pê kiriye û ji bo çi ew kiriye em dixwa yanî ji bo ku demekî bi ser keve em yanî ew ka me ew e. Yanî armanca me ew e ku heta demekî birêz Abdullah Ocalan demekî yanî azad nebe yanî gere Demekî îdî vî gelê Kurd gere bi ti qeydeyî nesekine ji bo heta ku rêberê xwe azad bike. Yanî armanca me ew e. Baş e. Daxwaziya me ew e. Baş e. Dayê Meyrem gelek spas dikim. Dayikên din jî ku bixwazin biaxivin hene? Ez barim du dayik we xwestibû biaxivin. Spas dikim gelek spas dikim ava ye dayik hene ez ê bidim dayika re. Baş e gelek spas dikim serkeftin ji we re. Serkeftin ji we re jî serçavê min re dem baş. Serçava. Negire. Merheba dayê roj baş we re. Merheba roj baş serçava. Serçava dayê navê te bi xêr. Navê min Rabia ye Paşa. Dayika Dayika Rabia Ateş. Em gelek spas dikim Dayika Rabia çalakiya xwe hûn çawa dinirxînin em nirxandina te jî dikarin bigirin. Wala çalakiyê xwe em serî de heştê Edarê li temamê jinê cîhanê pîroz dikin. Em jî ewe pîroz dikin. Em li pîroz dikin. Serî de em Serok Apo li wî pîroz dikin. Çimkî wî pêşiya jina vekiriye. Di dû re li heps û zindana û li jinê çepelê şer di berxwedanê ev ê berxwedana dikin em li wan serî de pîroz dikin û em li dayikê li mal kedkar, xebatkar her dayikî em li wan pîroz dikin. Belê. Dayika Rabia ez dixwazim vê ji te bipirsim hem nirxandina te bipirsim pê re jî ev 97 roj hûn di çalakiyê de ne tu jî yek ji dayikên ku ji destpêkê ve di vê çalakiya nobeta edaletê de ye. Di vê navberê de bi girtiyan re malbatê we, zarokên we, xizmên we kî girtîne? Danûstandinê we çê dibin ew çi dibêjin û çalakiyên wan çawa dimeşin, rewşa wan çawa ye? Ya zarokê me ji xwe ev daxwazê zarokê me ne. Zarokê min ez jî diya hevalkî jin im ew jî keça min jî nexwe keç yeka nexweş e zindanê de û ew jî nexweşê giran e. Ew jî di yani nikaribe bikeve vê çalakiyê jî heval nayêlin ama dîsa jî hîna ew nexweş e heval xizmeta wê dikin. Kî bû navê wê çi bû dayê Rabia? Şîvekar Ataş. Kî? Şîvekar Ateş. Şîvekar Ateş. He he. Dayê Rabia dengê we carna qut dibe ji ber wê wisa carna zehmetî çêdibe. Zindana Baxirkuyê. Erê. Şîvekar Ataş li zindana Baxirkuyê ne wisa erê. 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 Kerem bik der berdewam. Îja ew jî dibê hatine avêtine ser qawişê me dibê hebkî kaxidê yazîkirî çi hebe li cem me hebkî stran me ji xwe yazî kiribe me çi ew kiribe dibê yano ew jî hatin tev top kirin birin. Ê li wê derê jî wan rehet nayêlin. Belê. Belê dayê Rabia ji vir hate çalakiya xwe hûn çawa berdewam dikin û em banga we dixwazin bigirin. Wala em çalakiya xwe ji xwe wê dayikê hanî ziman jî em dixwazin çalakiya me taşmîşê derva bibe. Em dundir de kes me nabîne, deng nare kesê. Çûndin û hatina me Dema namzeta de milet pir dihat, pir diçûn, serlêhatin pir bû. Ana kes yano em ji xwe re di nava van binê betaniya de mane. Çend dayik in ew ji xwe pê ve mane. Belê. Baş e do heştê adarê bû hûn hûn çûn heştê adarê. Ez bawer im hûn çûn heştê adarê. Em heştê adarê de jî kêmasî di wê derê de jî hebû. Me dixwest em dayik li vir dera kesê nat nêrînê me nepirsî, negirt. Me dixwest em jî li ser navê Nobeta Edaletê ji bo Serokatî em panqatkî xwe yas kin. Em jî panqata xwe va bi dayikê Nobeta Edaletê em jî herin nava qadê em wa urnikê xwe li xwe kin ji bo tecrîdê em jî herin ser wê dikê em jî bira gel me bibîne bira îsan me bibîne bira dinya me bibîne eger zanibin ji bo vî tiştê ye di wê derê de jî em kêmasî hebû. Çênebû kêmasî hebû. Ê baş e Newroz tê, Newroz tê. Newroz tê, di Newrozê de hûn hûn. Ser navê zindana xeber bide ew jî çû ber dikê li wê derê gotin navê te di ewê de tune ye. Belê. Nehiştin here ser navê vê tecrîtê xeber bide. Mixabin gelekî xemgîn bûn. Ê baş e Newroz tê dayê dayê Rabîa Newrozê de ez bawer im hûn ê karibin derkevin ser dikê. Dengê xwe bidin bihîstin ne wisa? Ser serê me, ser çavê me. Yano suret çi ji me bixwaze em hazir in. Belê, baş e. Baş e, gelek spas dikim dayê Rebîa. Gelek spas dikim serkeftinê ji we re dixwazin di xebata we de, di nobeta we ya edaletê de. Dem baş. Dê dayik selamat. Ser çava. Berê ku danê ji Nûçeyeke din jî dixwazim were parve bikim. Leşkerên Tirk şevê din gundekî Hezexê dorpêç kirin. Leşkerên dewleta Tirk doh danê nîvro gundê Hespistê yê Hezexa Şirnexê dorpêç kirin. Bîdaya îxbar heye gelek leşkeran gund dorpêç kirin. Leşkeran deriyên gelek malan bi awayekî hovane şikandin û paşê ji gund derketin. Li dijî tecrîda li Îmraliyê li Avînyonê jî greva birçîbûnê hate destpêkirin. Bajarê Avînyon yê Fransa ji bo piştevaniya çalakiya li girtîgehan li dijî tecrîda li ser Rêber Abdullah Ocalan ku ev sê sal in tu agahî jê tune ye çalakiya greva birçîbûnê hate destpêkirin. Greva birçîbûnê bi pêşengiya Tevgera Jinên Kurd ya Ewropa TJK di çarçova pêngava ji Abdullah Ocalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî û bi bonê heştê Adarê Roja Jinên Cîhanê hate destpêkirin wê bi komên ji sê kesan bi awayekî bi dor veger bidome. Jinên Kurd ên dest bi greva birçîbûnê kirine Roja Jinên Cîhanê li hemû Kurdistaniyên welatparêzên li Ewropa dijîn pîroz kirin. Wek hûn jî zanin îro 103 roj e di zindana de ji bo tecrîda li ser serokatî were şikestin hevalê me zindana zindana de greva birçîbûnê de ne. Wek em jî jinên tevgerê azad li Avînyona em jî dest greva birçîbûnê dikin. Bangewaziyeke min heye ji hevalê me yê li Ewropa jin û ji ciwanê me ew jî tevlê vê çalakiyê bûn. Em jin paşve gav navêjin, têdikoşin, dengê xwe bilind dikin. Yên bi ser bikevin em jin bi xwe ne. Belê gudarnêja do heştê Adarê Roja Jinan a Cîhanê bû li Kurdistanê. Jinan got wê bersiva herî baş 31 Adarê bidin îktîdara AKP-MHP. Li her devera cîhanê jin daketin qadan. Heştê Adarê Roja Jinan a Cîhanê pêşwazî kirin, daxwazên xwe anîn ziman û serî xwe serî rakirin. Li tevaya Kurdistanê îsal jin bi dirûşma Jin Jiyan Azadî daketin qadan. Li seranserî Bakurê Kurdistanê bi dirûşma Bi Jin Jiyan Azadî ber bi heştê Adarê ve jin li qadan bûn, li dijî polîtîkayên îktîdarê helwesta xwe nîşan dan. Li Li Dersimê jî mîtînga heştê Adarê îro pêk tê. Mîtînga heştê Adarê bi pêşengiya Platforma Jinan ya Dersimê tê lidarxistin bi meşa sedan jinan ji Kolana Hunerê ya ber bi Qada Seyîd Riza ve dest pê kir. Di van saetan de berdewam dike. Jinên bi dirûşma Jin Jiyan Azadî meşa bi coş dan dest pê kirin bi dowîzên rengînê amade kirine govendê govend gerandin. Xeta jinê ya jinên ciwan ên ji zanîngehê hatin ba hev jî bi dirûşma Bê Serok Jiyan Nabe Di meşê de cihê xwe girt. Li seranserî Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê jî jin wekî her sal îsal jî bi cil û bergên xwe yên neteweyî qad û kolan dagirtin. Li aliyê din li Başûrê Kurdistanê jî bi boneya heştê adarên RJAK'ê wêne û posterên jinên pêşeng û şoreşgeran li cihên giştî yên bajarê Kerkûkê daliqandin. Li Silêmanî jî bi pêşengiya RJAK'ê bi dirûşma Jin Jiyan Azadî meşa girseyî hate lidarxistin. Di meşê de wêneyên şehîdên pêşeng ên jin û têkoşer ala RJAK'ê hatin hildan, girseya jinan bê navber dirûşmên Jin Jiyan Azadî berz kirin. Di daxuyaniyê de hate gotin em ê li ser bingehê felsefeyê azadiya jinê heta azadiyê têbikoşin. و یەکەم جاریشمە بەشداری بکەم بە هاوکاری هاوسەرەکەم و خەسووم و ئەم تابلۆیشم باسی ئەوە ئەکات کە ئافرەت هەمیشە کە چاوی داخستووە باسی ئەوەیە کە هەمیشە یانی ئەو شتانەی کە لە مێشکیا دایم بیری لێ ئەکاتەوە. تابلۆکەم قوماشم تیا بەکار هێناوە و نەحتم تیا بەکار هێناوە ئەلوانیشم تیا بەکار هێناوە حەزم کرد تۆزێ جیاواز بێ هەموو بەشەکانی تیا بێ. و زیاتر زۆر کوردیانەیە لە بەرەوەی ئەمەوێ پەیامی ئافرەتی کورد بگەیەنم. Belê jinên Wanê ku hew heştê Adarê pîroz kirin beşdarî çalakiya li Wanê bûn, gotin em ê bi têkoşîna xwe qeyûman ji vir derxînin. Jin have peyama ji bo sûyekê Adarê dan. Özgürlük istiyoruz. Özgürlük istiyoruz. Özgür değiliz. O yüzden DEM Parti. Dem, dem, dem. Heştê Adarê vê roja pîroz temamê dayikê cîhanê pîroz dike. Ez ji vir heta temamê zîndanan dayikê di hefs û zîndanan de wana vê roja pîroz wana pîroz dikem, roja we pîroz dikem, çavê we maç dikim, silav û rêzê xwe ji we re rê dikim. Em ê lezkên bilezînin, zend û bazinê xwe bişidînin, bi oya xwe, bi ser sandiqa me vi dijmin ji welatê xwe derxînin bi izna Xwedê. Em hene, em ê hebin. Bi destê jinê, bi gotina jinê, bi hebûna jinê, bi heyîbûna jinê em ê vi vi welatê de Em hinde sal e. Em ser zimanê zalaman ve em hatine xeberdan. Em bûne dayîk, em bûne civan, em bûne hemû tişt. Em bîne bûka xelqê, em bûne jina hevseran, em bûne dayîk ama em hemû nebûne yek. Em vê dozê de ez xwe ser navê xwe de dibêjim ez bûme Çîdem. Ez bûme jin. Ez ser vê dozê de jî we hemiyan silav dikim. Em îro destê xwe rakin, em xeberdana xwe be, em bine dayik, em hemû tişt bin, ama em nabine xwe. Em ê pêşikê bibine xwe, em ê pêşikê hej xwe kin, paşê derdûrê hej xwe dikin. Silav û rêz hemiyê we re, serkeftin. Li seranserî bajarên Tirkiyeyê jî çalakiyên 8 Adarê pêk hatin. Di çalakiyan de Platforma Jinan ya Enqerê ya namzeta namzetiya Gultan Kişanakê hate xwendin. Gultan Kişanak di nameya xwe de ji bo jinan got em ê dîrokê her tim binivîsin ji Amedê heta Enqerê, ji Enqerê heta her çar aliyan em ê ji avakirina pirên aştiyê re pêşengiyê bikin. Li Stenbolê bi hezaran jinan gotin hêviya me têkoşîna femînîst e. Platforma Meşa Şevê ya Femînîst ya 22yemîn Meşa Şeva Femînîst organîze kir bi hezaran jinên hatin gel hev bi dowîz, dirûşm û coş Taksîm bi rengê mor xemilandin. Namzeta Hevşaredariya Bajarê Mezin ya Stenbolê ya dem Partî Meral Daniş Beştaş, endamên Meclîsa Jinan jî tevlî vê meşê bûn. Dirûşmên bi hezaran jinên ji kolana Sira Selvîler ber bi Taksîmê ve meşiyan bi kolanan deng vedan. Jinan di meşê de dowîzên berxwedan jiyane, her tim pevçûn bû jiyana min, qanûn li kolanan tê nivîsîn, her der berxwedan, her der Taksîm hildan. Her çiqas polîs hewl bidin meşa jinan asteng bikin jî jinan barîkat derbas kirin û bi rêz û erebeyan astengî nas nekirin, erbaneyan derketin qada Taksîmê. Di meşa li Îzmîrê de jî bi hezaran jinan azadî qîriyan. Belê guhdar nêja li Ewropa jî 8 Adarê hate pîrozkirin. Jinên Kurd li qadan bûn li seranserî welatên Ewropa 8 Adarê hate pîrozkirin. Jinên Kurd di çalakiyan de di şexsê Sakîne Cansiz de Hemû şehîdên jinên têkoşîna azadiyê bi bîr anîn, azadiya Rêber Ocalan xwestin, gerîla silav kirin. Li bajarê Munîhê Elmanya bi hezaran jin ji bo pîrozbayê 8 Adarê li Mîrenplatzê hatin ba hev. Jinên Kurdistanî jî bi pankart û berzkirina dirûşmên Sara, Rojbîn, Ronahî, Jin Jiyan Azadî, Bijî YPJ beşdarî meşê bûn. Di meşê de bal kişandin ser tundî, mêtîngerî û faşîzma li dijî jinê, gelek nûnerên sazî û partiyên siyasî beşdarî vê çalakiyê bûn. Li paytexta Swêd Stockholmê jî deh rêxistinên jinan meşa 8 Adarê organîze kirin bi dirûşma Em bi Jin Jiyan Azadî ber bi şoreşa jinê ve dimeşin. Meş pêk hat, şahî li ser Geltor hate lidarxistin û di peyamên saziyên jinan de qala girîngiya têkoşînê rêxistinbûneke hevpar hate kirin. Li paytexta Norwêç Oslo 8 Adarê hate pîrozkirin, bi hezaran kes li qada karker hatin ba hev meşiyan. Dirûşma sereke ya îsal li Osloyê nehêlin ku mêr jinan bikujin bû. Li Youngstorgetê bi banga saziyên jinan, çêkerên femînîst, sendîka, komele û partiyên siyasî şahî 8 Adarê pêk hat anîn. Platforma Jinên Kurd ya Norwecê jî beşdarî vê mîtîngê bû. Jinên Kurd wêneyên Sakîne Cansiz, Fîdan Dogan, Leyla Şaylemez û Emîne Kara hildan. Belê û Newroz tê li Bakurê Li Bakurê Kurdistanê bajar bi bajar dema pîrozkirina cejna Newrozê diyar bû. Newroza Amedê jî 21 Adarê ye. Pîrozbahiyên Newrozê her sal 21 Adarê bi tevlêbûna milyonan û coşeke mezin pêk tê. Dema cihên ku wê Newroza 2024 an lê bê pîrozkirin hate eşkerekirin. Newroz wê îsal li 57 navendan bi sedan cihên din were pîrozkirin. Agirê pêşiyê Newroza 2024 an wê li navçeya Xerpê Depê roja 15 Adarê were vêxistin. Ku bajarê yek ji kadroyên pêşeng ê PKK Mazlûm Dogan e ku 21 Adara 1982 an bedena xwe li zindanê da ber agir. Her wiha wê agirê Newrozê yê sembolîk li Sûrên Amed û Kadîfekale ya Îzmîrê pê pêxistin. Sûrên Amedê cihê ku Zekî Alkan 21 Adara 1999 an bedena xwe da ber agir. Kadîfekale ya Îzmîrê jî cihê ku Rahşan Demîrel 22 Adara 1992 an bedena xwe da ber agir û bi Newrozê re bibû yek. Li gel 57 navendan wê li gelek bajar, navçe, gund û bajarokan agirê Newrozê were dadan. Cejna Newrozê tenê di 21 Adarê de li Amedê wê pêk bê. Tê payîn Newroza îsal bi daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêber Ocalan û daxwazên çareseriya demokratîk a pirsgirêka Kurd bê pîrozkirin. Navend û dîrokên pîrozbahiyên Newroza 2024 an wiha ne. 15 Adarê Elezîz Dep, 17 Adarê Giyadîn Agirî, Dîlok, Kanî Reş Çewlik, Bursa, Denîzlî, Colemêrg, Stenbol, Îzmîr, Dîgor, Qers, Kocaelî Osmaniye, Şirnex, Tekîrdax, Pirsûs, Xelfetê Riha û Wan. 19 Adarê Panos Agirî, Bazida Agirî, Golana Erdexan, Balıkesir, Dersim, Qereçobana Erzurum, Hatay, Kaxizmana Qersê, Nisêbîn, Namêrdîn, Muğla, Melazgîr û Kopa Mûşê, Dihêya Sêrtê, Qilêban û Cizîra Şirnexê, Wêranşara Rihayê. Bîstê Adarê, Erdîşa Wanê, Aydin, Êlih, Tetwana Bedlîsê, Çanaqale, Gevera Colemergê, Îdir, Qonya, Manîsa, Qosera Mêrdînê, Mêrsîn, Sêrt, Çewlik, Elka, Şirnexê û 21 Adarê, Amed. 23 Adarê, Şemzînan, Colemerg, Mûş, Riha, Enqere, 24 Adarê, Çelê, Colemerg, Edene, Kirşehîr, Antalya û 25 Adarê jî wê li Agirî agirê Newrozê geş bibe. Xaltê kurmancî biaxive. Türkçe, Türkçe konuşur ya. Dar li ser koka xwe miriv. Mikrofon kapanıyor. Silav ji hemû gelan û hemû zimanan re. Roja. Kesildi, kesildi. Bîstê yekê Sibat. Sizin konuşmanıza müsaade edemiyorum. Dilê aşiq wekî gur e gurê. Türkçeden başka dil kullanılmaz. Zimanê me Kurdî ye. Ve dili Türkçedir. Em Kurd in, rind in, serbilind in. Zimanê me Kurdî ye, her bijî Kurd, her bijî zimanê Kurdî. Tulay Hatîmoğulları îro li Mêrdînê ye got ji bo hilbijêrên li derveyî bajêr dengê xwe bikar bînin em seferber bibin. Hevseroka Giştî ya Partiya Wekevî Demokrasiya Gelan dem Partî Tulay Hatîmoğulları da çarçova xebatên hilbijartinê de îro çûye Mêrdînê. Tulay li Stewrê tev li hevdîtina gel bû namzetên Hevşaredariya Bajarê Mezin ê Mêrdînê Devrîm Demîr û Ahmet Turk, Namzetên Stewrê Hatîce Öncü û Selahattin Önder, parlamenterên dem Partî George Aslan û Bêrîtan Güneşaltın jî tev li vê hevdîtinê bûne. Di hevdîtinê de Tulay Hatîmoğulları bal kişand ser hilbijartina herêmî û got, Mêrdîn xwişk û biratiya gelan re baxçeyê bihiştê ye. Xwezî xwişk û biratiya gelan li her derê pêk bihata. Ji ber ku hikûmeta AKP'ê nekarî me di hilbijartinê de têk bibe, serî li tayînkirina qeyûman dan. Qeyûm dize, hewl da îradeya gel bidize. Li şaredariyên ku em qezenc dikin, em giringiyê didin ziman û çandê. Li şaredariyên ku em birêve dibin, her kesê bi zimanê xwe yê zikmakî xizmetê wergirt. Em soz didin, em ê dizan bişînin û her kes bi zimanê xwe xizmetê bigire. Hûn ê piştgiriya herî mezin bidin dem Partiyê ku xwişk û biratiya gelan diparêze. Dem Partî partiya gel e. Piştgiriya we ya ji bo dem Partî peyama herî mezin e ku em ê bidin Tirkiyê. Em ê herin ser sindoqan, ji bîr nekin ku dem Partî dema dem Partî şaredariyê bi rê ve bibe, hûn ê bi zimanê xwe yê zikmakî xizmetê bigirin. Em ê carek din feraseta azadiya jinê, şaredariya demokratîk a ekolojîk nîşanî dost û dijminan bidin. Em xwişkên Jîna Emînî ne û em ê bi Jin Jiyan Azadî biçin hilbijartinê. Em ê bi izna Xwedê û piştgiriya we Stewrê bigirin. Em ê 31 Adarê bi hevserokên xwe re li vê qadê govenda serkeftinê bigerînin. Tulay Hatimoğulları her wiha bangî. Bangî hilbijêran kir û ê li derveyî bajar kir ku ji bo ku vegerin bikevin nava hewldanan û seferberiyan. Piştî axaftinan Tula Hatîmoğulları û şandeya ku pê re derbasî hevdîtina gel ya li navçeya Mêrdîn Midyadê bû. Namzeta 20 salî Dîlan Başboxa got, Dem dema guhertinê ye. Dem Partî xebatên hilbijartina 31 Adarê didomîne. Di sala 2014 de ku Partiya Aştî û Demokrasî BDP şaredariya du taxê bi dest xistibû, di 2017 de qeyûm hat tayînkirin. Di hilbijartinên 2019 de jî AKP'ê şaredarî bi dest xistibû. Akp ku pênc sal in şaredariyê bi rê ve dibe, ji bo gelê herêmê tu tiştek nekiriye, pirsgirêkên wekî av û rê çareser nekirine, bi taybetî jî ji bo jinan jî tu gav neavêtiye. Namzeta Hevşaredariya Du Taxa Agirî Dîlan Başboğa ku di temenê xwe yê ciwan de di nava xebatên siyasî de cara ewil e cih girtiye, anî ziman ji ber dem Partî vîna jinê diparêze bûye namzet. Dîlan Başboğa got, Dem Partî aligirê jiyaneke azad e. Li navçeyê bandora polîtîkayên şerê taybet heye. Dema em li navçeyê bi ser bikevin, em ê li dijî van polîtîkayan xebatên taybet bidin meşandin. Ew hêza me heye ku em bikaribin biguherînin. Em ê ciwanan ber bi xwe ve bikişînin û riya rast nîşanî wan bidin. Wek Dem Partî hêza me heye ku Pêşiya vê yekê bisekinin. Em ê bi hêza jinê pêşiya van bisekinînin. Armanca me avakirina civaka azad a ji bo jin û ciwanan e. Yani özellikle de kadın açısından mesela DEM Parti olarak kadın arkadaşlarımıza Bergutanê ja beriya hilbijartinê serdegirtinên malan berdewam dikin. Li dijî sosyalîstan vê carê operasyon hat kirin. Lingê kurê serokê sendîkayê hate şikandin. Li dijî endam û rêveberên Partiya Sosyalîst ya Bindestan û Federasyona Komeleyên Ciwanên Sosyalîst li Stenbol û Eskîşehirê operasyonên qirkirina siyasî pêk hatin. Di serdegirtinên malan ên saetên serê sibê de Hevserokê SDGF'ê Onur Danaci, endamên MYK'ya SDGF'ê Senem Pektaş, Hîvda Selem, Berfîn Polat, Ednan Ozcan, Emrah Topaloğlu, Huseyîn Îldan, Serokê Giştî yê Lîmterîşê yê Giradayî Dêskê Kambar Saygili hatin binçavkirin. Rêveberê Partiya Wekevî Demokrasiya Gelan dem Partî Omer Akgün jî di van operasyona de hate binçavkirin. Polîsan bi ser mala xebatkarên Ajansa Nûçeyan a Etkîn ETAyê de jî girtin, deriyê mala wan şikandin û di serdegirtina ji bo kesekî ku ne li wê derê rûdinişte li malê hate kirin de kes nehate binçavkirin. Di serdegirtina mala Serokê Giştî yê Lîm Terîşê Kamber Saygili jî hem li Saygili hem jî li kurê wî îşkence hat kirin. Saygili û kurê wî Ekîn Saygili yên bertek nîşan dan li benda vekirina derî neman û derî şikandin dan. Gotin ku polîsan derî şikandin û ketin hundir û êrîşa polîsan li wan hate kirin û bi dirêjkirina erdê re hatin derbkirin. Saygiliyê xwest îşkenceya li dijî kurê xwe asteng bike, ji aliyê polîsan ve ew jî bi erdê re hate kişkirin û birin mitbexê. Li gorî nûçeya ETAyê di encama îşkenceya lingê Saygili hatiye şikandin. Berê nûçeya dawî îro 35emîn salvegera wefata stranbêjê mezinê Kurd Mihemed Şêxo ye bi riya çand û hunerê Mihemed Şêxo dijî. Mihemed Şêxo di çar albûmên xwe de qala rastiya dîrokî, civakî û êşengerê Kurd dike bi çand û hunerê zindî tê girtin. Navenda Çand û Hunera Mihemed Şêxo ku di sala 2012 de li bajarê Qamişlo hatibû avakirin, xwediyê 11 komên çand û hunerê ye, bi bi riya wan jî Mihemed Şêxo tê jiyandin. Komên mîna muzîk, şan û folklorê tevlî hemû çalakiyên ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêk tên dibin. Mihemed Şêxo, navê wî yê rast Mihemed Salih Şêxmûs di sala 1948 an de Wekî zaroka yekemîn ê malbateke feqîr li gundê Xecokê yê Qamişlo ji dayik bû. Ji ber şert û mercên aboriyê Mihemed Şêxo heta refa sêyemîn xwend. Mihemed Şêxo di temenê xwe yê biçûk de fêrî lêdana tembûrê bû û heta 41 saliya xwe li çar parçeyên Kurdistanê di nava sirgûniyê de jiyabû û xwediyê serkeftinên mezin bû bi stranên ku nivîsandine di dilê Kurdan de cihê xwe diparêze. Ji bo Mihemed Şêxo yê nehê Adara 1989 an jiyana xwe ji dest da 70,000 kes li Qamişlo kom bûbûn û oxira wî kiribûn. Navenda Çand û Hunera Mihemed Şêxo di sala 2012 de li Qamişlo hatiye avakirin. Xwedê 11 komên çand û hunerê ye. Navenda Çand û Hunerê ji duyemîn Festîvala Orkêş ya Muzîkê, şeşemîn Festîvala Şano ya Şehîd Yekta Herekol, şeşemîn Festîvala Folklorê ya Şehîd Ronahî Bawer û heştemîn Festîvala Keziyên Hunandî ya Azadiyê malavanî kir. Em bi vê strana Mihemed Şêxo careke din bi dengê wî wî bibîr tînin. Em xatirê xwe ji we dixwazin heta nûçeyên saet çardan xweşê de bimînin. Ser bi zêr û çok bi surme dest li ber û nale nal. Dê bike xweş bin di dil de ev key û daxê di min. Ser bi zêr û çok bi surme dest li ber û nale nal. Dê bike xweş bin di dil de ev key û daxê di min. Dê bike xweş bin di dil de ev key û daxê di min. Bilbile malik xerab her dem bi hawar û girî. Xweş li ser sor gul dinalin bûne ortaxê di min. Bilbile malik xerab her dem bi hawar û girî. Xweş li ser sor gul dinalin bûne ortaxê di min. Umriyan sed reng awaz wan ji derdê nêrgizan. Bûm li ser kox û kelat û qesr û çardaxê di min. Umriyan sed reng awaz wan ji derdê nêrgizan. Bûm li ser kox û kelat û qesr û çardaxê di min. Bûm li ser kox û kelat û qesr û çardaxê di min. Dijminê zordest û zana tev welat girtin bi zor. Erdelan û Şarezûr û Şax û Kurdaxê di min. Dijminê zordest û zana tev welat girtin bi zor. Erdelan û Şarezûr û Şax û Kurdaxê di min. Kurdê ger nasko şikandin tîp û komên Îngilîz. Ketine bin destê neyaran bûne altaxê di min. Kurdê ger nasko şikandin tîp û komên Îngilîz. Ketine bin destê neyaran bûne altaxê di min. Ketine bin destê neyaran bûne altaxê di min. Dijminê milet îro bûne rêber vala. Ên bi xapan em dixwarin bûne ocaxê dimin. Ma gelo kevneperestim na nerast e ez benî. Lê dixwazim zû şiyar bim dost û hevçaxê dimin. Ma gelo kevneperestim na nerast e ez benî. Lê dixwazim zû şiyar bin dost û hevçaxê dimin.